Gotinên pêşiyan beşa şeşê, altıncı bölüm. Eger ne ji ber ewanan bûya wê rovî bihata sûkê. Yanî di cemiyetê de ewqas fesad ewan hene. Eger tu nekaribî bibî gul, nebe stirî jî. Yanî eger tu nekaribî qenciyê bikî, qenebe xerabiyê jî neke. Eger xizmên te te bikujin jî, wê te veşêrin jî. Eger xizmên te goştê te bixwin jî lê hestiyên te naşikînin. Emrê leglegê bûrî bi leqleqê. Erêkirin nîvê mehrê ye. Eslê însanî însan e. Eslê jinê jin e. Esnaf pir in, her kes dide ser de. Evd dike tedbîr, Xwedê dike teqdîr. Evîniya ji dil dibe vir. Ew çavên ku bi kêrî mirov neyê, mirov destê xwe têxe bin de û derdixe. Ew dera jinan xerab nekiriye, ew der ava ye. Ew gewriya Xwedê kun kiriye, wê rizqê wê jî bide. Ew hewş e lê ne ew rewş e. Ewil ferzo bike piştre suneta. Ew kehniya ku mirov av jê vexwariye, mirov şêlû nake. Ewleyiya xwe ne li avê bîne, ne li agirî bîne, ne li marî bîne. Ew mal xirab bibit, ew mala jin tê de bibe malxwê. Ew war e lê ne ew diyar e. Ewrê êvaran tazî berde zinaran. Ewrê sibehan tazî berde serguhan. Ez axa tu axa wê kî şêlekan bibe baxan. Ez dibêjim te bira tu dibêjî min kirîv. Ez dibêjim nêre tu dibêjî bidûşe. Ez çi dibêjim tembûro min çi dibêje. Ez dizanim kerê mirî li ku derê guran xwariye. Ez çiya tu çiya kî dê gulikan bibe giya. Ez çûm mala bobêo li min nayê dengê dêo. Heçk û mala xelkê o. Ez dibêjim eve hirç, tu dibêjî eve rêç. Ez ê te bixwerînim,. Tu ê min bialîsî. Ez hû dikim dê dimire, ez hû dikim bob dimire. Ez li jûr dinêrim simbêl, li jêr dinêrim rih. Ez natirsim ji cûtkê gura, ez ditirsim ji cûtkê bira. Ez tîrnînî ji te re dibêjim, tu yarhezûkê li min vedigerînî. Êlê xwe li pîrê girt, pîrê xwe li êlê negirt. Êşa tiliyê êşa laşî hemûyê ye. Fermana deveyan hat rovî baz dad. Gotinê çima got heta bêjit rovî ye rovî ye wê pişta rovî bişkê. Feqîrî benkê qîrê. Ferxê şêran Ferxê şêran jî şêr in. Feyde ker e. Feyde ker e. Feyde û xisar heval in. Feyde bêxisar nabe. Yanî di bazirganiyê de feyde jî heye, zerer jî heye. Feydeya govanan siwarbûna keran e. Fincaneke jehir ne yekî qehir. Bi vî awayî dîsa em guhên dawî ya bernameya xwe hetanî bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we.